Biçûk bû ez bûm dê bûm. Qîzikan biçûm her şev her êvar ji wê re çîrok dixwend, digot û wê dikir xew. Ê hêdî hêdî vê zaroka mezin bû. Ê çîrok jî pê re hêdî hêdî xelas bûn. Çîrokên me yê anonîm gelêrî neman. Êdî min dest pê kir çawa bêjim dema ku tiştekî min zaroka xwe re bigota hema bêje filan derê bid hev vê pêlîstoka xwe rak heta ku ez were bêjim min digot ez ê bi lîstikê pê bidim kirin. Yani bi çîrokekê bi ewekê ê xweştir be. Û hêdî hêdî hatin hişê me. Ha beriya wê jî heye yani berê wextê ez azib bûm xwendekar bûm ji tişt mişta min dinivîsand. Lê min mêze kir wayî tên ber hev. Mesela ez heta ku ez jê bêjim filan kes pêrîza awa bik min digot filan kesê awa awa kirî. Qîzika min hem malbata me de hem jî malbata zilamê me de pir dihat hezkirin. Ji ber wê piçekî şûm bû. Awa ew bû. Ew gavê prensesa xwe divê hat. Hêdî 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 yani şûnbûn çiqas zirar bidim mirov çawayê ew bike te hemû tişt mere nikare bixwaze ê zarokekî re çawa dikane viya bêjî yani tu awa hemû tiştî bixwazê paşê paşê zirar bide te. Riya viya bi çîrokekî bi min xweştir bû bi lîstikekî bi min xweştir bû û min wer kir. Min hew mêze kir wey prensesa xwe divê çêbû. Di wir de hem şîret heye Him rastî heye, him xerabî heye, tu vê xerabiyê bikî, tu vê zirarê bibînî. Tu gava vê paşiyê bikî, tu vê qenciyê bibînî. Awya pêra pêra îcarê çi hat? Gundê xweş û gundê nexweş hat. A yani du ewk, du gund hene li wê derê. Gundekî de însan ji hev hez dikin, nav pir xweş e, karê xwe dikin, hemir didin hev, alîkarî heye. Hemû tişt can e. Gundekî weke parçeyekî cinetê ye. Ê gundê dunê tam kişt karekî xwe nakin, tiştekî nakin. Viya mesajekî ji qîzika min re bû yan jî mesajekî zarokan re bû. Yani perwerdehiya ya awa min ava kir û gundê xwe jî gundê xwe ji derket holê. Of yeke gelêrî ye. Çîrokeke gelêrî ye. Diya min, bavê min, diya min ji min re digot. Min pir ez dişibînim ew kê wî qurba prenseyê ya La Fontaine. Pir dişibi wê jî. Lê di vir de Sedeqat heye di of de, sêhr heye. Yani tiştê pir pir xweş e, bala zaroka dikişîne. Min jî got, min got gelêrî ji xwe gelêrî berê ji xwe min nivîsand vanan, min xêz kirin. Pê re jî min of of ji of of ji biçûktiya xwe de pir min hez dikir. Min got ez vê jî xêz bikim. Him cihê ya kosiyekî dibe qral. Sêrekî were zaroka va dixwînin ez bi xwe were bûm. Ez diketim binê tesîra wê tesîrek çiqas xweş e. Pê re jî min jî xêz kir sedeqat tê de heye. Yanî soz didî gava ku xelatiyê tu dişikî tu dibêjî neke dîsa dike vêya mere nake te soz dayî zilamê xwe tu wî sozê naynî cî û ceza wî dikişîne. Pê re jî dema ku benda zilamê xwe disekine mêrê xwe disekine ewa xwe jî digire sedeq berxe dixe sedeqeta xwe diyariya xwe jî digire. Berê dinivîsînim berê hişê xwe de ew dikim rûdinî çîrok temamî dihûnim rûdinî pê re jî gava qediya ez dibêjim ez kîjan beşê wî xêz bikim ku ca zarok dema lê mêze kir o tikeve bine tesîra wî xweşê wî here pê re jî xêz dikim. Elbette hene elbette hene lê ne ew qas zêde yanî ê diya xwe yan jî em bêjin ê anonîm xwe çîrokana Anonîm in. Yanî ji devekî derbasî devê dinê bûyî, ji devê ji heremekî derbasî heremekî dinê bûyî heta ku gihayî me belkî guherî yî jî. Lê çi ye di wa de ez dibêjim û ana ji wan şevbuhirka hatin xwendin, gotin. Yanî kesî negoje wele ez ê Mîrza Mihemed binivîsînim bira hemû kes jê ders bigire. Gelo? Gelo? Wer gotin ez nizanim. La ya jî dibêje Kêz Xatûn. Kêz Xatûn zarokeke dizewice. Of of ji ew ne dê hani tu mêzerekî nava de ew mesaj çi ye mesaj ya ez mesela dibêjim ez reka çîroka dinivîsînim ez zaroka gor pedagojiya wa perwerde bikim ez heman demê de mamoste me ez heman demê dê me ez xeletiya hîmê wa bikim rastiya hîmê wa bikim kîjan rast e kîjan ne xelet e gelo anonîm de wana hebû Ez difikirim belê hene mesela Mîrza Mihemed Dinêrî Mîrza Mihemed yekî şêr e yek egîd e. Li xêzxatûnê mêze dikê yeka zarokek e. Bi ewê dina ji mêrê min jê mestir re tê dizewicandin. Yani ez cuya dibêjim ferq belkî ew be. Yani ez dibêjim bira perwerde bibin wana, tiştê rast hîn bibin, tiştê xelet ne. Ew jî nizanim. Ew ji bo şevorka hatibûn gotin ez wer bêjim. Ez ji we re prensesa xwe divê pirtûka min a ji ber prensesa a min a ewilê ewilîn e ez ji wê re beşek ji we re bixwînim. Qral heq da vî kalê zana û kilîta saetê ji qîza xwe girt û avêt binê behrê. Saetên her kesî jî dane wan û ji qîza xwe re got, Mirov. Divê tu carê tiştên ku zirar bide mirovan din nexweze. Û divê tu xwestek mirovan neyêşîne. Prenses jî pir poşman bû ku tiştekî were xwestibû û ji bavê xwe loborîn xwest.